Zor û zehmetiyên miletê Êzidî dîtî, li fermanê de careke dî li ser axa xwe jiyana xwe dine meşandin, hem bi çandî hem mêşvanî. Her diçe vegera Şingalê berdewam dike. Xeyalê zarokan mezin dibin. Weke hela jî dibîje pêşerojî dixwazim bibim diktor, da misaada miletê xwe bikin. Em ê bi hev re guhdar bikin. Hala ez diçime medresê. Sefa çendê? Pola sisiyê. Medrese xwe xelas kir ez tême ber pês. Dor ev meheke. Tu çend zehmetiyê dibînî? Ev xwedê gelek e. Kiçiktir im. Yani ta mêstirî? Ez e mêstirî min. Emrê te çend sal e? Yanze sal e. Te diviya tu bi tir guhê xwe bidî xwendîna xwe ya ber pez wan bimînî? Em viya ez guhê xwe bidine xwendîna xwe. Çima nê? Ê ez me tiştek. Tu dixwazî bibiya çi? Diktor. Çima diktor? Dixtora xweş e. Heke yek bîşim vê sê misaada wan bikim û misaada miletê xwe bikim ji ber wê kê. Nivê her zarokekî xeyalê xwe bi cî bînê û weka dilê xwe bike. Em gelek divê zaro weka dilê xwe bikin.